Mîladê Mesîh. Ez dixwazim ayetkê ji Galatiyê û çend qaîde hene tirê me de em pê mezin bûn berî îmanê me bi Mesîh. Galatiyê çor çor dibê fî mil'i zeman welakin lemma ca'a temamu zeman erselallah ibnehu we qed wulida min imra'a we kana xadi'an lişşerî'a. Xwedê şûrê xwe şand. Gerek bişando. Ne îcborî ji hezkirinê wî Xwedê şûrê xwe şand ji me re. Mesîh pir ciyo de dibê eho têm şandin. Yanê ez hebî. Yanê şûr ê te di hindir dilî te de bî. Bes te çi kir? Te şand. Xwedê jî şûrê wî di hindir wî de bî. Xwedê çi kir? Bi kil besata şûrê xwe şand ji me re. Încîlê Yuhenna de 5 su dibê, Li'ennî la es'a li tehqîq îradetî bel îradetellezî erselenî. Încîlê Yuhenna ez ji we re dibê, Ez nehatime tiştî ez dixwazim, ez hatime tiştî î ez şandime, erselenî, yanê ez hebî, yanê şûr berî erd çê bibe, berî ezman çê bibe di hundir Xwedê de bî. Yanê ez hatim şandin û paşê ez ê wî bi xwe re rakim. Doxê tu Yesû nas nekê û tu nizanibê, tu nikanê tu bibê min rake. Xêr e, no eslan te pê îtîraf nedikir. Te ser nizanî. Yanê berî edayê min ser erdê, Xwedê xweş e lê ne xweş e. Dibê ez di hundir wî de xweş bîm, ez hatim şandin. Vê meselê em nikanin fehm kin ez û tu va ge ge Xwedê fehmî me neke, elan nebe ji me re em nikanin. Meselê no çû şûrê Xwedê di hundir Xwedê de bî ez nizanim. Di min re bibê bi kîjan terkîbê bî ez nizanim. Bes ez zanim şûrê Xwedê xweş e. Berê û noka û heta û heta. Wayî xwest bi heyê însên derkeve, bi îradê gêndi bî, ne xesbin endî. Wey îştê meselê mîlet ji me re nehot hewildan û ne ji me re şerh. Wey îştê em çi zanin, em çîçkê ser zanin. Çi ji me re hewildane, xelos wanê di berê gotin çi nameşê ti bibê çi û xêr e û manê çi. Pirsina ti pirskê xêr e, tavilê, recim. Wey îştê nameşê, eyb e, ne îşê te ye. Paşê dibên çi? Îşê te ye, tu tu pê Xwedê ketî. Tu kê Xwedê çûkê? Hewa peyvê Xwedê ye. Tu nikanî bibê pêxemberkî adî. Tu nikanî bibê şexs. Sikî od kuk nikone û ez jî nikonim wa bibim. Xak û birokê min ne mişkile ye bes hir û biger pirs ke. Me bê e ono mezin bîm û ez kê ono bimirim. Hev şûro pir şoş e û hev şûro te jî hinda bike û qiçkê te jî hinda bike. Bes doxê ew e xwe têkim nov destî Xwedê. E bibê me Reb wê peyvê têk heyatê me wek Meryemê qebûl kir. Ez jî qebûl dikim tê jî werê xeyrandin.